شیرۆڤەکردنە مەسەلا عەردا قەنج و نەقەنج. معنەیە vê meseleyê jî ev e: tov peyva Xwedê ye. Tovê ku ket tenîşta rê ewin ku dibihîsin lê îblîs tê û wê ji dilê wan derdixe, ta ku ew baweriyê neyênin û xilas nebin. Yên ser erdê kevirî ewin ku çaxê gotina Xwedê dibihîzin, wê bi dilekî xweş qebûl dikin, lê ew bêran e. Baweriya wan heta bi demekê ye û di wexta ceribandinê de ew jî rê derdikevin. Yên ku ketine nav stiriyan jî ewin: yên ku dibihîsin û diçin bi xem, dewlemendî û kêfên vê dinyayê difetîsînin û berê gihîştî nadin. Lê yên di nava erdê qenc de ewin ku peyva Xwedê dibihîsin, bi dilekî pak û durust, di dilê xwe de hiltînin û bi bihnafa re berdidin. Pirtûka pîroz, encî silav û rêz xweş bi birayên hêja.